Zêdetir ser vê roja dîrokî em rawestîn birêz Ednan Bozan endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yeketiya Kurdistana Sûriyê dêj Kobanê. Wekî rastexwe bi rêya Skypeê digel me de be. Birêz Ednan ev demê ya baş. Ji daxwazê bo biryarê, ji biryarê bo serkeftinê, ji serkeftinê bêyî destêwerdan pêşmerge êdî vegerane Başûrê Kurdistanê bêyî destêwerdan. Heta çi rade em dikarîn bêjîn pêşmerge li wî demê û heta nûke jî weke hêzeka herêmî, bi taybetî jî derbaskirina sinorê sê welatan li navçeyê mamele digel hate kirin û heta çi rade jî pêşmerge çi dîsan karên wisa yên mezin bikit bêyî destêwerdana di karûbarên parçeyên din yên Kurdistanê de. Êvar baş ji bo temaşevanan û karmendên Kurdistan 24. Bi rastî ji bo Kurdên Kurdistana Sûrî bi tevayî û bi taybet Kobanî roja 28ê vê mehê rojek dîrokî bû ku dema ew êrîşa terora Kobaniyê li ser terora DAIŞ'ê li ser Kobanî bi rastî ew biryara Serok Barzanî ku ino dawa hereka Kurdî kir û bi rastî rêkeftinek di wê demê de çêbû. Ew rêkeftina bû sîwanekê ji Tehalefe Dewlî re ku ino pêşmergên Kurdistana Iraqê bibin şerîakê bidin Tehalefe Dewlî û werin li Kobanî ew şer kirin rû bi rû bi terorê re. Derbasbûna pêşmergan û biryara Serok Barzanî bi rastî biryarekî gelekî girîng û û cî yanî em çiqasa bibêjin heqê wê ew biryarek dîrokî bû em nikarin bibinê kêm. Ji ber ew derbasbûna wê di ser sînorên sê dewletan re derbasbûna pêşmergan ew sînorên Sykes Pîco şikênandin yanî bi hezaran xelk bi her çar her sê çar parçeyê Kurdistanê çi li Kurdistana Iraqê çi li Kurdistana Tirkiyê çi li Kurdistana Sûrî ew pêşwazî pêşmerga kirin ew pêşmerge bi çekê xwe giran û bi ala Kurdistanê bi hezaran kîlometr derbas bûn hatin gihîştin Kobanî. Ew bûn sebema ku ew Tehalife Dewelî, Peymana Navdewletî, şerîakê bidin wan ku ew berafirê wan rabûn ku li vê derê hev kirin li kêlekên hêzên din li vê derê çi YPG çi YPJ çi ew Ceyşil Hur Artêşa Azad wê çaxê li vê derê ew derbas bûn bi tevayî ew ew sê xalê xwe hebûn. Ew yek ew rêkeftinan hanîn Ku li Dehokê çî bû ew piştgiriya Serok Barzanî bû. Ew yek şerî da ew hêzan ya didiyan ew derbasbûna pêşmergan hatin vê derê sîwanek wên Kurdî Kurdistanî hebû ya didiyan ew Artêşa Azad ku li wê derê derbas bû sîwanek wî Sûrî bi tevayî hebû li piştî wê rabûn ew balafirên Peymana Dewletî ya didî DAIŞ'ê hatin li vê derê û pêşmerge ketin şerekî rûbirû bi DAIŞ'ê re û şehîd li vê derê ew şehîdê ku dilovaniya ser dilovaniya wî Ehmed Zêrevanî û hinek gelekî jî birîndar bûn ji pêşmergan li vê derê. Ew pêşmerge roja ku hatin li vê derê ya hanî herî girîng ew piştî ku karê xwe qedandin ew muhima xwe dîrokî a hane ku ew hatin pê hatin qedandin piştî ew biryarek siyasî hatin bi biryarek siyasî jî vegeriyan Başûrê Kurdistanê bîna ku hatin werga bî ku destwerdanekê li vê derê di Kurdistana Sûriyê bikin di axa Kurdistana Sûriyê bikin. Ewana vegeriyan li ser Berêz Ednan bi ciha me ez ez piştî serkeftinê û bêyî destêwerdan vegeriyana pêşmergeyan ji bo Başûrê Kurdistanê ez behs bikim. Li wî demî yanî 80 ji sedê zêdetir jî ketibî destê DAIŞ de DAIŞ hat şikênandin pêşmerge û şervanan û hêzên hevpeymanan şer kir. Serkeftineke mezin bî lê ez nêvbeynkariyekê bikim. Piştî wê serkeftinê û nûke Ew serederiya hêzên taybetî jî yên nûke li wê derê dikin YPG heta çi rade ji serkeftinê berev rewşeke aloz ve biriye. Yanî şîna çekdarên DAIŞ êdî hêzên din tedaxulê dikin, rewşa mirovî xirab kirîne. Mamoste ew piştî ku te dî ev peymana navdewletî û bi alîkariya pêşmergan ku Kobanî rêzgar bibe, xelkê Kobanî vegerê jiyaneke rehet di malê xwe de derbas bike, xelk vegerê ser axa xwe, Kurdistana Sûrî vala nebe. Lê mixabin te dî piştî wîha wî Ew destwerdanên derva di hundirî Kurdistana Sûrî de bi taybet yanî ew destwerdanên pkk li vê derê ew nehişt ku ew ti rêkeftin, ti lihevkirin, ti rehetî ji Kurdên Sûrî re çêbibe. Heta ew rêkeftina Duhokê wana Piştî ku ew şixulê xwe pê qediya, ew ew bû şer'ake dewlî, ew pê pêşmerge derbasî vir bûn, pê peymana dervtî dirî, heta Amerîkanan ew piştî wê rêkeftinê derbasî vê devera me bûn ku şixulê wan a şixulê PYD'ê bi wê rêkeftinê qediya, nema êdina tiştek ji wê rêkeftinê bi cî kir û tersî wê hawî ew rêkeftina hilweşandin û binpêkirin bi heqî mileta kirin, bi heqî partiyên siyasî kirin, bi heqî xê encûmana nîştîmanî kirin, ti îltîzama wan bi wê rêkeftinê çênebûn heta wê rê. Ser wez'a Kobanî piştî wê hawê te dî bi rastî ku ino xelk vegerê malê xwe, bedêlî ku xelk vegerê malê xwe, xelk vegerê welat piştî ji terorê rêzgar bû, an ji wê demê de hetanî niha roj bi roj her her kêlîkekê milet ro bi roj ji Kobanî derdikeve û xelk ji berî xwe didê deverê din çi di behra de dixeniqê çi darên bajarên din çi darên deverê din gelek sebem hene ew sebeme teferuda PYD'ê li vê derê bi qerara siyasî û a a eskerî gişkî di dest wê de ew jî ne di dest Kurdên Sûrî dê. Rast e îro em bibêjin li vê derê Kurdê Sûrî ew wac hene lê ew biryara hane heqîqî ne dest Kurdê Sûrî dê. Temam. Vêca hema ez her li Rojavayê Kurdistanê û li Başûrê Kurdistanê û navçeyên din jî ez behs dikim. Boçî hêzên girêdayî pkk, ypg, ypj û heta dumayîkê wê nakin eva pêşmergeyan encam dayî. Yanê weke em Kurdî de bijîn heke nizanî çav de cîranî. Boçî çav nadine pêşmergeya ka pêşmerge çawa serkeftin tomar kir bêy destêwerdan vegerina ve navçeyên xwe ew jî karên wisa bikin. Boçî karekê wisa nayê te kirin? Mamoste ev siyaseta PKK tedî ew her deverekê ku ew lê heyî ew xwe bi tenê dibînê ew divê em bi tenê ew xwedî vî welatî ew ti şirîketî bi Kurdan re nake ew karê şirîketî bi bi Yanî bi her kesî re bike, bêkatiyên mentiqê bi giştî re bike lê bi Kurda tenê re şirîketî nake. Siyaseta pkk ne siyaseteke şerekete ye ku bibêje û heta ew tesîra wê, bandora wê li ser baskê wê li derveyî Kurdistana Tirkiyê yanî te dî çi Kurdistana Iraqê, çi Kurdistana Îranê, çi Kurdistana Sûrî destwerdanê wê li her çar parçeyê Kurdistanê de bûye sebemek li pêş heta li hevkirinê wa bajaranan, hevkirinê wî miletî ew partiyên siyasî li wê derê wekin. Nemûne wek li vê derê Kurdistana Sûrî yanî te dît gelek mihawil hebûn yanî çi ji alî Amerîka de çi ji alî Fransa de ku ino ew dayî standina Kurdî Kurdî herê sêre. Yanî gavên ku darê dinê rê ku kê ew cediyetek çê bibe, ew rêkeftin çê bibin, wê peyadê ewamir bidê ino bijê em va ne pawendî pêwendî ew ê nabin yanî ew rêkeftina nabin û rêkeftinê xwe bi cî nake. Çi a Dihokê, çi ya li Qamişlî çêbû, çi a Hewlêr ew gelekî dixwazin Yanî dum bi alî çekê de, bi alî şer de vay Berê Sednan eger ez pisyara dawî bikim kurtî ser wan serederiyên PKK dike ber û va jî yanî hêzên pêşmerge a serkeftin tomar kirî piştî derbasbûna neh sala jî em behsê vê roja dîrokî dikîn. Heta çi rade ev serederiye we dikir tiştê bi dest Kurda jî ketî li her çar parçeya Kurdistanê eger yanî cudahî jî hebe êdî ji nav biçe ji destê Kurdan derkeve eger ser vê serederiyê berdewam bit. Eger dubare bikî pirs, eger pirs dubare bibe. Ser vê serederî û teamila pkk dikit û hêzên ser pkk ve heta çi rade metirsî heye li her çar parçeyên Kurdistan bi taybetî jî başûrê Kurdistanê ez behs dikim tiştê ku bi dest Kurda ve hatî li ser vê serederiya pkk ew jî ji dest biçe eger berdewam be. Mamoste li nema got li her çar parçeyê Kurdistanê ew ku hetanî ew destwerdana ew hebin wê ew xetera hanê û û û zerîa ku bidin dewletên cîran bi taybet Tirkî ti carî Tirkî aşkere dibêjê dibêjê em pkk qebûl nakin li ser sînorê me ew desthilatdar bin. Ê me wek Kurdan em dibêjin em dibên sînorên Her çar parçeyê Kurdistanê ew sînorê Saykîspîko ne bi îrada me hatine danîne. Ne me danî heta ku em bibêjin em em jî we rahêjin. Her parçeyekî ji parçeyê Kurdistanê xisûsiyeteke xwe heye, taybetmendiyeke xwe heye. Em dibên her kesekî ew siyasetekî xwe li wê derê heye û partînê xwe yê siyasî hene û miletê wê derê heye, ew bira deverê xwe bi rê ve bibirê. Em ne dijî dostanîn Kurdistanî û ehzabên Kurdistanî bibin dostê hev û dayîn standin babînê wan de hebê, lê em dibêjin ew destwerdana hane di parçeyên derveyî Kurdistanê de ewaya dihêlînê ku Kurdistan têkevê wed'ekî yanî ne baş. Yek nemûne wek va Efrîn, Serê Kanî, Girê Spî ew ya ew netîca ew teferruda PYD baskên PKK li vê derê di Kurdistana Sûrî de ew ya hîşt ku ino hêzên Amerîkî jî û hêzên Tehalife Dewlî jî ewana mihric bin li pêş va teserrufatê wana hetanî ku ino nikabin dîfaî Kurda bikin. Tê bala me gelek car hêzên Amerîkî dibêjin Kurdên Sûrî ew hêzên navdewletî li vê derê hêzên Sûrî ew yanî û partiyên siyasî li Sûrî ew ne girêdayî PKK ne ew ne girêdayî Hizb Emal Kurdistanî ne lê mixabin wê piştî wî hawî bi rojekê ew demekê wê PYD derkevin sloganên PKK û beyanekî xwe derxê wê bibêjê va em li vê derê ê ku deverê îdare dikê Ew ya pkk ye. Tê xwestin ji her çar parçeyên Kurdistanê her kesî miraata taybetmendiya xisûsiyetê wî bibe heta ku ew nebin sebem ji bo êrîşên xeyrî derva li ser Kurdistanê çêbibin ku hêzên bi tevayî îtîfaqek siyasî Kurdên Sûrî Sûrî karibin bi hevdir re îtîfaqekê çêbikin. Ku karibin deverê xwe biparêzin. Pîviya wê yekê eva ava berî neh salan û yanî çendîn caran jî pêşmergeyên Kurdistanê û rizgarîxwaza miletê Kurd encam day bibe nimûneyeke can taybetî jî ji bo hêzên weke PKK li her çar parçeyên Kurdistanê. Birêz Ednan Bozan endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yeketiya Kurdistana Sûriyê bi rêya Skypê hîn li Kobanê diyar me dabîn. Gelek spas bû we.